Devera hûn lê li me temaşe dikin şeva we teva baş be bînerên hêja. Ez îro gelekî dirêj nakim li ser we. Îro li ser maseya jin aktuel ez ê hewl bidim mijara ku min hilbijartiye li gel mêvanê me nîqaş û gotûbêj bikim. Îro ez ê behsa Heleb bikim. Heleba ku bi navê berxwedaniyê hate naskirin ku bi salên dûdirêj dikarîbû di tekoşîna xwe ya bêhempa de serî li hemû rê û rêbazan bide tenê ji bo ku serî li hemberî rejîmên desthilatdar ku hertim xwestin wê siyaseta înkarê li ser wan bidin birêvebirin tu carî serî netewandine. Îro li vê derê ewqas zexit û tundiya ku li wê derê hate birêvebirin her hewl dan ku gavên xwe bi pêşî de bavêjin tenê ji bo ku navê berxwedaniyê layiqê wan bi heta vê kêliyê. Ez ê hewl bidim vê yekê li gel mêvanên me nîqaş bikim lê dosyek me hatiye amadekirin bînim ser ekranên we jî û piştre berdewam bikin. Heleb, bajarê ku bi bajarê berxwedanê hate binavkirin, 27 Mijdara 2024 an ji bîra tu kesî nare. Dema ku li bajarên tevahî Sûriyê êrîşên dagirkeriyê hatibûn destpêkirin. Yek ji wan bajaran jî Heleb bû. Heleb, di sala 2012 de berxwedaniyeke bêhempa li dijî çeteyên dagirker meşand. Armanc ji wan êrîşan destpêkê yên dewleta Tirk a dagirker, gelê Kurd û pergala wan a rêveberiya xweser bû. Di destpêkê de jî ambargoyeke mezin li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatin pêkanîn. Bi zext û tundiyê hewldanên hişmendiya tundraw li tevahî Sûriye serwer bikin. Heta roja îro jî li dijî taxên Helebê didin meşandin, lê her tim jî rastî berxwedaniya xelkên her du taxan tên. Piştî hilweşandina rejîma Beas a netewperest û desthilatdariya wê, bi yek carê de bi hemû hêzên xwe yên leşgerî û saziyên xwe ve radestî komên girêdayî hikûmeta veguhêz kir. Komên hikûmeta veguhêz bajarên ku radest kiribû yek ji wan bajarên kevnar navenda bajarê Helebê bû. Bi plansaziyeke hevpar yên hêzên hegemon û mîtînger ev bajar bê ku hêzên parastinê yên girêdayî rejîma Be'sê li ber xwe bidin xwe radest kirin. Gelo ev plansazî kevnar e yan jî di carekê de pêk hat? Em vê yekê baş neagahdar in. Lê tişta li pêşiya me dida xuyanîkirin ku demografiya Sûriyê li gorî desthilatdariyê tê guhertin. Hikûmeta veguhêz bajarên ku serwerî daye avakirin bi hemû aliyan ve dide guhertin. Dibêje alozî û gengeşiyên li tevahî Sûriyê ava bûne û dema desthilatdariya rejîma Be'sê em ê ji holê rabikin. Lê ev kiryarên niha li tevahî Sûriyê têne kirin, piranî jî bi destê çekdarên hikûmetê têne kirin. Herî zêde van kiryarên xwe li ser jinên herêmê didin meşandin. Zagonên ku ji derveyî mafên mirovan didin ferzkirin. Gelek welatî bêyî ku tohmet bidin nîşandan têne girtin û di bin zextên giran de derbas dibin. Kiryarên ku li bajarên Helebê têne meşandin ji kiryarên li bajarên din têne meşandin ne cuda ye. Xwendekarên zanîngehan û dibistanên seretayî nikarin zimanên xwe yê dayikê û bi taybetî jî zimanê kurdî bi hev re biaxivin. Kurdî di fermiyetê de qedexe ye û astengiyên mezin jî têne derxistin. Beriya hilweşandina rejîma Be'sê jî li taxên Helebê bi pêşengtiya jinê modêla xwe ya rêveberiya xweser xistibûn meriyetê. Lê piştî hatina hikûmeta veguhêz li Helebê, hewl dida rola jinan paşguh bike. Zanîngehên Helebê bi perwerde, bi şêwaz û rêbazên olî têne meşandin. Di dibistanan de beşên olî hatine zêdekirin. Zenûbiya weke jineke berxwedêr dihate naskirin, lê ji ber zayenda wê ji pirtûkên dibistanan hatiye rakirin. Di encamê de tê xuyanîkirin ku kiryarên li hemberî jinê piştî hilweşandina rejîma Be'es hîn zêdetir bûne. Ji ber ku jinê mohra xwe li şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê xistibû û dixwazin bi wan kiryarên xwe vê yekê ji holê rakin. Dîmen û teqezkirina wan kiryaran ji aliyê welatiyan ve têne kirin. Bi jinên herêmê re cilên reş yên olî bi navê eba têye ferzkirin. Komên çete, hewldanên ku li Helebê hişmendiya rêxistinên bîrdoziyê de Talîban û El Qaîdê û DAIŞ'ê serwer bikin. Tê payîn ku di erebeyan de cihê zilam û jinan ji hev were cudakirin. Ewlekariya li ber derê her du zanîngehên Helebê zêde kirine û nabe ku zilam derbasî zanîngehên ku jin tê de dixwînin bibin û bisekinin. Îro roj, piştî hilweşîna rejîma Be'sê rewşa li her du taxan bi hatina hikûmeta veguhêz re xirabtir bû. Ev çend roj in hewl didin vîna gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bişkînin. Lê hêza gel ya ku ji pola hemî plan û êrîşên wan têk birin. Jinên her du taxan ku bi hêzeke xurt serî li wan rakirin, îro ro pêşengtiyê ji vê berxwedanê re dikin. Eşrefiye û Şêx Meqsûd bûne sembolên berxwedanê. Giyanê şerê gelê şoreşgerî bi her wateya peyvê temsîl dikin. Êrîşên dawî yên li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê armanc ew bûn ku hemû peymanên ku hatine îmzekirin xirab bikin. Ev ne cara yekem e ku van tebeqeyan êrîşî taxên Kurdan li Helebê dikin. Lê berxwedana gelerî li wir hemî xewnên kirêgirtiyên ku ji hêla Tirkiyê ve têne piştgirîkirin şikandin. Hemû plan û ajandên wan yên li herêmê jî pûç kir. Ev dosya me bû ku hatibû amadekirin bînerên hêja. Min got ez ê vê mijarê li gel sê mêvana nîqaş bikim. Di hundirê stûdyo de li gel min birêz Muşîra Mele Reşîd hevseroka Meclisa Gelan a Kantona Efrîn Şehba hûn bi xêr hatin bernameya me. Gelekî spas her wekî Ji Helebê jî wê birêz Elîf Hesen endama Meclisa Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hûn jî bi xêr hatin bernameya me. Silav û rêz. Ji bîr nekin jî nûçeghana Ronahî TV ji Şêx Meqsûdê Ceklîn Birîmo jî li gel me ye. Tu jî bi xêr hatî Ceklîn. Gelek spas. Gelekî spas dikin. Îro dengê min ketiye wele hinekî ji min fêm bikin heger derfet hebe. Ceklîn ez ê ji cem te dest pê bikim. Li gel we rewşekî bi çawayî li Helebê qewimî bû. Taybet di tekoşîna ewqas salên van her du taxan de gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikarîbûn bersivekî bi çi awayî an jî helwesteke bi çi rengî li dijî van êrîşên ku qewimî bûn bidin eşkerekirin. Min xwest ez cem te dest pê bikim ji ber ku ji roja ku êrîşan dest pê kiriye jî û tu di hundirê wê qadê divê dişopîne. Belê destpêkê şeva te û hemû kesên ku niha li me temaşe dikin baş be. Bi rastî ger em behsê taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bikin wê beriya 14 salan jî bîra her kesî be ku çawa gelê li vê derê berxwedaniyekî mezin dane meşandin, berxwedaniyekî ku di dîrokê de hatiye nivîsandin bi rastî tu carî ji bîr nabe. Niha dîrok carekî din jî xwe dubare dike. Ku piştî hilweşîna rejîma Be'sê û hatina hikûmeta veguhêz li ser desthilatê, bi rastî hêviyên gelê Şêx Mexsûdê Eşrefiyê hebûn ku êdî ev dorpêç li ser wan bi dawî be, ji ber ku ev 14 sal in gelê van her du taxan her tim rû bi rû bi dorpêçê re jiyan dikin. Lê dîsa jî em dikarin bêjin ku carekî dîtirê jî ev salek e dîsa jî ev her du tax di nava dorpêçekî de ne, dem û dem dorpêç li ser wan têye meşandin. Ji xwe em ji bîr nekin ku di şeşê cotmehê jî carekî dîtir êrîş li ser van her du taxan dîsa jî pêk hat. Gel bi sadan deketin qadan. Ji xwe me jî kêlî bi kêlî hemû bûyerên ku çêdibûn jî me jî dikarîbû ku bişopanda. Ji bo her kesî ji bo rayê giştî jî me parve bikira û rastiya ku heyî li ser erdê jî çêdibe me karîbû ku ji her kesî re ragihanda. Bi rastî her kes jî dizane ku peymanek hate îmzekirin Yê Meclîsa her du taxan him jî hikûmeta veguhêz di yekê Nîsanê de îcar ev peyman ji 14 bendan pêk hat. Lê îro roj em dibînin ku hewldan hene ku peymana yekê Nîsanê bin pê bikin. Him şeşî cûtmehê ku çawa êrîş kirin û hemû rê girtin û gel daket xwepêşandanan carekî dîtirê bi berxwedaniya xwe Dorpêç şikandin. Lê îro roj di 20 û didî kanûnê carekî dîtir bi rastî lê vê carê êrîşekî ne normal bû ji xwe em jî di nav de bûn. Bi rastî dema ku êrîş kirinê destpêkê êrîşî xalê kontrolê ya hêzên asayîşê kirin. Lê piştî wê Em dikarin bêjin ku êrîşekî hov dijwar li ser her du taxan di derdora her du taxan ê ji her aliyekî ve van çekdarên ku girêdayî hikûmeta veguhêz yan jî em dikarin bêjin ku bi taybet girêdayî dewleta Tirkiyê lê di bin Wezareta Parastinê de bi cih dibin êrîşekî hov êrîşî van her du taxan kirin. Em dikarin bêjin ku nêzî pênc saetan ew êrîş berdewam kir. Tank, top bi çekên herî giran êrîşên xwe li ser van her du taxan pêk anîn. Bi rastî topên xwe di nava malê sîvîlan de ketin. Yanî êrîş bi taybet rasterast li ser sîvîlan yanî çêbû. Kesên ku zirar dîtin bi rastî jin û zarok bûn. Ji xwe me bi dîmenan jî were parve kir, ji her kesî re, ji raya giştî re jî me parve kir ku çawa him zirarên canî çêbûn him jî yên madî. Taybet jî ew jina ku bi navê Fedwa li Kurdî bi temenê 57 salî bi rastî ew jî jiyana xwe ji dest da gihişte asta şehadetê. Ew jî ji pêkhateyên Ereb bû. Bi merasîmeke girsehî ji aliyê malbetên şehîdan ve hate oxirkirin. Yanî bi rastî tiştên ku li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çêdibe, Weke ku em bêjin ku sînaryoyê ku li Swêdeyê çêbûye him jî li berava Sûriyê çêbûye xwestin ku carekî dîtirê li ser van her du taxan jî em bêjin ku bimeşînin çêbikin. Yanî ev êrîşê ku pêk hatî yanî hewldan hebû rasterast ku her du taxan têxin bin kontrola xwe de lê bi hêza parastina hundirîn hêzên asayîşê û him jî piştevaniya gelê her du taxan bi rastî ev êrîş têk birin lê niha bi giştî yanê piştî ku dem dem jî agirbesta ku hatiye ragihandin dîsa jî têye binpêkirin niha bi taybet îro heft roj li ser wê bûyerê êrîşa ku çêbûye îro roj dîsa jî ev her du tax di nava dorpêçekî giran de ne dîsa jî rê girtîne dixwazin ku sîstemekî bidin meşandin siyasetekî ku her du taxan vala bikin, metirsiyekî têxin nava xelkên ku li vê derê jiyan dikin. Lê em jî her tim di nava gel de ne, em nêrînên wan li helwestên wan guhdar dikin. Bi rastî gotina wan ew e ku ew ê dev ji taxên xwe bernedin, ew ê li pişt hêzên xwe bin. Niha her kes di malê xwe de yanî kes ji malê xwe derneketiye. Yanî him jî zehmetî hene. Ji ber ku niha di van kêliyan de bi rastî yanî nahêlin ku tiştek derbasî her du taxan bibe, ne pêdiviyên jiyanî, ne sûtemenî, ne derman. Zarokên biçûk hene, kesên nexweş hene, yanî kesên bi temen mezin jî hene. Lê dîsa jî siyaseta dûrpêça giran li ser her du taxan têye meşandin. Çawa ku rejîma Be'sê hilweşiyayî her tim tax di nava dûrpêçekê re Yanî dikir her tim siyasetek li ser wan dihate meşandin. Îro roj eynî ev sînaryo ji aliyê hikûmeta veguhêz ve yanî ser her du taxan têye meşandin. Tevî ku lihevkirin çêbû, tevî ku peyman hate îmzekirin lê îro roj eynî ew sînaryo li ser her du taxan têye meşandin. Yanî ev hemî em dikarin bêjin ku ev hemî dûrpêş çi êrîş dibin. Yanî ev hemî hewl didin ku îradeya Gelê Kurd di van her du taxan de bişkînin ku têkevin taxê de yanî yanî ev hemî bi taybet li ser jin dixwazin ku bidin meşandin ku çawa mafê jinê di hundir Sûriyê de tune bikin. Ew dixwazin ku mafê jina Kurd di hundir van her du taxan de ku çawa ev çiqas sal in 14 sal in ku jinê di hundir van her du taxên biçûk de çawa ku karîbû xwe bi rêxistin bikira, çawa ku gelek 47 48 komînên xweser di hundir her du taxan de hatine avakirin, bi rêk û pêk xwe bi rêxistin dikin, çi rêxistinên jinan dibin. Bi rastî ne tenê jina Kurd di vê her du taxan de yanê kar û xebat û rêxistin dide meşandin lê kêlekî wêna bi rastî yanê pêkhateyên jinên ji pêkhateyên Ereb jî îro roj xwe di hundir Vê rêxistinê de dibînin îro roj ew jî kar û xebatê taybet yê jin di hundir van her du taxan de didin meşandin. Taybet îro jî bi rastî me gelek nêrîn yê jinên ji pêkhateyên ereb jî me girtin bi rastî yanê ew jî peyama wan ew e ku ew jî bi aramî di hundir van her du taxan de jiyan bikin. Ew jî dixwazin ku aramiyek çêbibe ew jî yanê gotina wan ew e ku naxwazin carekî dîtirê jî Yanê li ser var her du taxan carekî din êrîş çêbibe. Yanê bi giştî ez dikarim bêjim ku niha her du tax yanê naxwazin ku carekî dîtirê êrîş çêbe ji ber ku ev du car in piştî ku peymana yekî Nîsanê hatiye îmzekirin du car in êrîş giran li ser var her du taxan jî çêdibe. Îro roj niha dîsa jî li derdora taxê çekên giran danîne, tangên xwe danîne yanê dîsa jî bi cih kirine. Yanê em nikarin bêjin ku niha rewş tam aram e, tişt çênebûye yan jî tişt çênebe. Yanê îro roj çekên giran yanê sêvîl ji malan derxistine li derdorî taxê. Em dikarin bêjin yê Nedî El Cele him jî taxa Siryan yanê sêvîl bi darê zorê ji malan derxistin. Cihê wan kirin nuqteyên leşgerî. Çi mizgeft dibin, çi dibistan dibin, çi nexweşxaneyê dibin, çi avahiyên sîvîlan dibin. Yanî me bi dîmen jî îro belge kir ku ev hemî kirine nuqteyên xwe leşkerî. Yanî çi niyeta wan Çeklên cidî ku dixwazim wê dorpêçên ser bibêjim van herdû heger tu taxan dengê min re dibihîzim. tune ye. Bi dîmen ev yek hatibû belgekirin ku xelkên van taxan ji malên wan bi darê zorî hatine derxistin, li kêlek ku malên wan derbas dibin an jî didizin li hêlekê jî derdora van taxan jî taybet kiribûn nuqteyên leşkerî û şopandinê ji bo xwe. Yanî hîna jî hewl didin ku bi rê û rêbazên cuda êrîşên xwe pêk bînin lê dixwazin bi rengekî dîtir vê yekê eşkere bikin. Min xwest wê yekê bêjî jî bêguman we te anî ser ziman. Ez dixwazim vê yekê jî ji birêz Mûşî re bipirsim tu li gel me amade ye. Çima her tim berê êrîşa dan Helebê? Yanî armanca wan ji van êrîşan taybet çi bû binêrîna we? Belê. Di serê de silav û rêz ji bo mîvanên we yî û hêja ji Helebê de, ji qada berxwedanê de. Û silav û rêz ji bo temaşvanên hêja û ji bo we hemiyan ekîba Ronahî TV. Em di serê de em sersaxiyê ji malbata şehîdan re dixwazin, şîfayê ji birîndaran re dixwazin. Bi rastî jî bi êş e dema ku em dibîsin û em dibînin ew êrişin li ser taxê û ew qeza û êşkence û êşê ku miletê me ku rastê tê. Em pir pê diêşin jî lê tabî jî em hêzekî moralekî pir mezin jî Heyecan û kelecanekê jî em ji wan digirin li hember berxwedana wan, li ber hêza wan. Bi rastî jî em ji vir heyanî Helebê jî kela berxwedanê em wan silav û silav dikin. Em miletê xwe re dibin berxwedana we pêrûz bê. Dinya bi tevahî belkim li Efrînê jî her me digot, Me digot bila dinya bi tevahî jî were fêrî berxwedanê bê ji vê gelî. Bi rastî jî gela Helebê jî ev ne cara yekemîn e. Bi rastî jî ev berxwedan ji 2012 de ji destpêka destdirêjiya dewleta Tirkiyê esil de mirov kanê gubêjê û çeteyên xwe di hundir Sûriyê bi giştî de jî gubelo kir û her jî Heleb di nav de esas bî ji bo wê, girîng bî jî ji bo wê. Ji bo girîngiyekî wî di milî cografîk de bi taybet di milî wê cîostratejîk de. Her hedefa wî Helebî, her êrişa wî Helebî. Di nav Helebê de jî her hedef û armanca wî jî Şêx Meqsûd û Şrefiyê bî. Em dizanin ev ehya in şerqiyê bi giştî bîn, bi taybet ciyên ku milet xwe bi rêxistin kirî lê her êrişê wî li ser hebî. Em dizanin ku peymanekî dîrokî heye ya dewleta Tirkiyê û bi hêzên hegemonîk re heger ku Sûriyê parçe bî ev di dema piştî Lozanê de ev peymanên wan her berdewam bîn. Heger ku Sûriyê parçe bî, ew Heleb wek wîlayetekî ji xwe re esas digire. Ev sereke ev e. Di milekî din de tê bîra her kesî di şera Efrînê de dema ku her daxuyaniyê ku Erdogan dida digot ji diyalog heya Helebê digot ez ê herim. Yanê ji Entabê û Efrînê jî yê bigirê dest û zatir menatiqên din jî dagir kiribîn û digot heya Helebê ez ê herim. Lê ew proje wî bi ser neket di mandina milet de di hundir Şehbayê de bû bendek li pişê wî. Taybet di bajarê Tirifat de, Tirifat her êriş li serê belkî Her tim rastî berçav. berxwedaniya gel hat. Belê her jî vê gela jî bibî mertalekî zindî li ser sînor li hember dewleta Tirkiyê û li hember projeya wan ku çi ye se. Di milekî din de hedef û armanca wî li ser Helebê jî ew ji ber ku em dizanin di hundir Sûriyê de girîngiyekî Helebê heye. Di dîrokê de û heya vê demê jî vê serdemê jî Em dizanin bajarekî tîcarî ye, riyekî tewasil e di navbera pir bajaran de. Li ser wê esasê di milekî din de jî hedef û armanca wî ew rêxistina xweseriya demokratîk ku hatî avakirin weke bajarekî yan jî em bêjin wek îdarakî medenî ku di hundir Helebê de jî ew berdewamiya xweseriya demokratîk e di hundir Heleb de li Şêx Meqsûd li taxên şerqî jî bi giştî jî belkî hatibî avakirin dema rizgariyê. Hew hedef û armanca wî her jî li hember vê ye, her hedef digirt. Li ser vê esasê belkim tê bîra her kesî 2014 dema ku ehye giştî hatin rizgarkirin, em wek Rêveberiya Xweser em derbasî Helebê jî bîna, me pîroz jî kir wê demê. Bi rastî jî wê demê me moral girt ji vê gelî, ji vê miletê Helebê. Bi derfetên kêm di wê demê de jî eynî mîna niha çawa ku di nav Hîsarekê de ye. Ji ber wek cezîreyekê bi tenê maye di milekî de ji heremên xweseriyê jî dûr e em dizanin. Ji ber wê jî her dixwazin ku ew wek dibe wek ereb dibin ew desta me yî dêşê ku dixwazin dest bidin ser jî ew naxwazin ku rehetî çêbe ew dixwazin her. Got dextikê bidin li ser heremên rêveberiya xweser. Her ku serkeftin çêdibe ew dixwazin dextê jî çêbikin di milikî de. Di milikî din de jî hîn di wê demê de jî Şêx Meqsûd di Hîsarê de bû. Dema ku ew ehya jî hatibû rizgarkirin. Em derbas bîn bi rastî jî di demên pir zor û zehmet de ew milet di di nav top û tivingên ku her dihatin Şêx Meqsûd de ber xwe dan heya giştin roa rizgariyê û dema rizgarî jî em derbas bîn bi rastî jî rewşekî mirov çiqas bêje ancax ku tu jiyan bikê ku tu zanibê ew çi rewş bî li ber sermayê li ber Rewşa hewayî dîsa serma bû, seqm bû. Me daye setemaniyê berkim derbasî bajar nebû dîsa. Ew sazî jî bi giştî jî ev hevalên me yî jin bi pêşengtiya jina jî ew saziyên wan jî tê de dewamê wan berdewam bûn. Karê xwe berdewam dikirin, rêxistina gel berdewam dikirin. Rixmî ku kerebe tune bû, rixmî ku mazot tune bû, rixmî ku pir tiştên ku pêdiviyên jiyanê ku dibê ku derbasî herêmê bibe yan jî wan taxan bibe tune bûn lê dîsa jî Bi moralekî pir mezin, bi îradeyekî pir xurt di wê demê de ew karê xwe jî berdewam dikin heya dema serkeftinê jî û berdewam kir ji ber ke me dî jî rewşa Şêx Meqsûd li her derê jî êriş jî hebîn lê me dî jî bi bedelên yî pir giran her roj şehîd jî hebîn her roj jî bedelên pir giran jî hebîn berkim rojê hebî jî digihîşt 20 şehîda jî tê bîra her kesî ew şehîd jî derbasî Efrînê me pêşwazî jî dikir. Rewşekî pir giran bî. Niha carekî din jî di vê serdemê de belkim piştî dagirkirina Efrînê piranî miletê me ji herêmê Cezîrê zêdetir milet di hundir Helebê de niha zextekî sikan pir mezin di wê derê de heye. Ew qisa miletê me yê ku derbasor bûye. Lê heya vê kêliyê jî ew rêxistinên xwe, ew komînên hatine avakirin, ew meclisê ku hatine avakirin, sazibûn, rêxistinkirin ew jî dê lê ku dewleta Tirkiyê her ku berve xwe bide Vê taxan di milekî din de jî em dizanin ku ew dixwaze ku zextê ku bide li ser rêveberiya xweser jî di milekî de û belkêm hedef û armancên din jî me gotin hene. Di milekî din de jî em dizanin şerekî di nav vê rewşa ku heyî de û bi taybet jî ev aloziyên ku ev dewletên îqlîmî, dewletên ku hegemonîk ku di di sahê de niha ku giştî di nav sîraekê de ne û ku aloziyekî jî ku jiyan dikin, Li hemberî wê dewleta Tirkiyê jî dixwaze ku nifûza xwe jî di hundir Sûriyê de xurtir bike. Yanî sîraekê em karin bên di navbera Enqere û Til Ebîb de jî herî zêde di milekî din de jî ev yekîtiyê gelan ku tê avakirin li hember vê projeyê jî hiro em dizanin ku ev durizî ku bang dikin ji destpêka avakirina xweseriyê de ew bang dikin û dibêjin yanî qebûl kirine ev proje ji 2014 de dema ku me îlan kir wan jî bang kir. Ew dixwazin sîstemekî wisa pêk bînin. Di milekî din de ew herem hêdî hêdî bigîne heremên xweseriya demokratîk. Di milekî din de di sahil de jî her û ev milet bi giştî dixwazin ku yekîtiyekî ava bike. Ev projeyek ku li ser erdê di heremên xweseriya demokratîk de ku heye ev Bakur Rojhilatê Sûriyê de ev bi giştî hêdî hêdî tewessuekî tê çêkirin. Ew li hember wê êrişên van hene. Di milekî din de jî ev dixwaze ku artêşekî ku heger di hundir Sûriyê de jî ku çêbî dixwaze ku di bin kontrola dewleta Tirkiyê de be. Belkim em dizanin wezîr dîfaa Tirkî bersîfê dide ji wezîr dîfaa Sûrî bêtir jî. Û belkim pir tiştên din jî cuda jî ku em dibînin berçav e ewqas mudaxileyên ku di hundir ewqa mudaxileyên di hundir Sûriyê de ku tên çêkirin û destwerdanên heman demê de wek mîna we gotî jî ku tên çêkirin ev giştî belkim berî demekê hin însîhabin di hundir Sûriyê de ama piştî ku hilweşandina rejîma Esed me dît çawa ku carekî din merakizên xwe, mewaqîên xwe carekî din belav kirin û ew qisa çeteyên çekdar jî di hundir Sûriyê de ku belav kirine û em dizanin ji destpêka şoreşê de yê ku bûy sedem ku ji bo ku Sûriyê bi giştî jî ku were rûxandin, miletê wê koçber bibe, ew qisa êşkence û êş di hundir Sûriyê de ku were jiyan kirin, em dizanin ku bi desta dewleta Tirkiyê bû, bazarganiya xwe jî dikir, dixwast ku proje xwe jî pêk bîne di heman demê de. Qaşo dewletek cîran ku dive hinekî alîkar ku aloziya li vê derê kûrtir nekin, ew her hewl didin wê yekê kûr bikin. Yanî siyaseteke ku da birêvebirin her tim xwest ku Sûrî bifetisîne ji hemû aliyan de. Ez ê berê xwe bidim Birêz Elîf heger dengê min dibihîse. Me got ku kiryarên ku di hundirê Heleb de têne kirin ji bajarên ku di hundirê Sûriyeyê de têne kirin ne cuda ye. Yanî gelek kiryarên ku di hundirê Heleb de têne kirin bêguman. Dive ku neyên kirin û û çav jî ji wan kiryaran re têne kirin. Di nêrîna we de piştî hilweşirandina rejîmê û hatina wê hikûmetê re her tim wê hikûmetê got ku ez ê alozî û gengeşiya ku di hundirê Sûriyeyê de di dema rejîmê de ava bûyî ez ê rakim. Bi nêrîna we de ev aloziya han kûrtir kir an hinekî kêmtir kir? Silav û rêz ji hemî ekîba Qenata Ronahî re. Ji kela berxwedanê silavnî xurt ji hemî kesên me temaşe dikin û di sêri de em sersaxiyê ji şehîdên Êd Bersehê re komkujiyê hatî çêkirin re em sersaxiyê ji malbata wan re dixwazin û ji birîndara re şîfayê acil dixwazin. Rastî ev tiştê niha li hemî li Sûriyê, li beravê, li cihên dîtir dibên. Ne qut e, ji Helebê jî ne qut e. Wedî hevala jî bê li kir, heval Ceklîn jî, heval Muşîra jî bê li kir. Heleb jî bajarkî ji hundir taxa yanê di hundir Sûriyê de ye. Û bi taybet taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê taxinî ji Helebê ye. Tiştê li ber avê tê çêkirin, li Siweydê tê çêkirin, li ser Duruziya tê çêkirin, li ser Kurda eynî di wexta jî tê çêkirin. Rastî dema rejîm li ser piya bû, yanê di hemî mila de Astengî ji me re çêdikirin. Tedî mazot derbas nedikirin, derman derbas nedikirin, hemî tişt derbas nedikirin. Kesê biçûyana wê milî dihatin girtin, derdibûn. Yanê dema hikûmeta Sûriyê çûye hatî rûxandin, rastî hêvîk hebû. Hêvîk hebû hikûmeta werê li rêvebertiyê ji va bajarî re bike, demokratî li ba we hebe. Lê bi rastî hîn aloztî zêdetir kûr kir. Ji ber wê jî yanî em dikanin bê nefsî sînaryo xwe îade dike, xwe dubare dike. Lê ema ew bi navê Be'sî lê ew a niha jî ev Be'siyê bi rî, ev Be'siyê bi bi îslameta muteşedid ban dikin ev carekî din va hukmî va va bajarî ber komkujînî mezin distînin û ber şerekî mezin distînin. Rastî di va şerna de jî ê zêdetirî herî zirar dikê jin e. Lê di hundir Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de rastî jina xwe bi rêxistin kirî. Wek heval Mûşîre gotî jina xwe bi rêxistin kirî, komînê wan hene di hemî mila de xwe bi rêxistin kirî û bi taybet taxa Eşrefiyê û Şêx Mexsûd jî Hemî mukewînet tê de hene. Yanî bûye lewhakî ne fuseyfuse hemî reng tê de hene. Hemî ol tê de hene, hemî partî hene, hemî mukewînet tê de hene. Fejber wê jî va tiştê heye, va hemî mukewenetê bi hev re bi aşitî jiyan dikin, dixwazin vê projeyê hilweşînin û xera bikin. Naxwazin kes bi hev re jiyan bike. Wela ji ber vê jî hemî mukewînetê ereb hene di nav rêxistina me de xwe bi cih kirine. Ew hemî hazir in ji berxwedaniya re jî, di nav me de berxwedaniya xwe jî didin nîşan, tekoşîna xwe jî didin nîşan. Yanê zêdetir ev hikûmeta heye ti tiştî bi va şeklî, bi va komkujiya, bi va şerê tê çêkirin, bi va uslûbê û rê û rêbazê tê çêkirin, nikanê bajarê Sûriyê bi rêva bibe bi rastî. Ji ber ke çima nikanê bi rêva bibe? Hemî hêviya gelê Sûrî di aştiyê de ye, di silametiyê de ye, di demokratiyê de ye. bi hev re jiyan bike. Lê ema hiro em dinirin di komkujiya Sahel de, di ser ê Druziyê de tê çêkirin, êdî ev hikûmeta demkî heye nikane va bajarî bi rê ve bibe. Fejber wê jî di hemî derên deverên Sûriyê de demê pêş re muzaheretê ew ê rabin ser xwe ji bo li hember vê hikûmetî ê were sikinandin. Guman her tim jî ez behsa wê yekê dikim ku hewl dan ew hişmendiya ku di hundirê Heleb de bidin meşandin hişmendiyeke mîna DAIŞ ku dixwazin li wir serwer bikin tenê çawa careke din jinan hedef bigirin. Yanî serî li hemû rê û rêbazan didin tenê ji bo ku vîna wê jina han qelis bikin. Jacqueline ez vê yekê ji te bipirsim. Ti li wê derê ti jî li Heleb dimîne. Bêguman ev komên çete ez wan bi wilo bi nav dikim yanî komên girêdayî hikûmetê bin jî her hewl dan ku vê hişmendiya han di hundirê Heleb de serwer bikin. Li hemberî ev hemû kiryarên ku têne kirin û di derheqê jin de taybet jinan dikarîbû helwestek bi çi awayî raber bikin di wextekê de ku heta qala erebeyan dikirin ku çênabe jin û zilam li kêlek hevrûn in. Yanî tiştin ecêb ku Nabe bêne kirin dixwazin pêk bînin. Helwestek bi çi awayî li dijî vê yekê tê eşkerekirin? Belê bi rastî ji xwe mêvanan jî diyar kir. Yanî hişmendiya taybet ev hêzên hikûmeta Şamê ku yên û hatiye. Yanî ne cudatirî hişmendiya em dikarin bi taybet bêjin ku yê DAIŞ ku îro roj çawa cilên girtî li ser jinan feriz dikin. Bi rastî yanê bi taybet li Helebê jî em dikarin bêjin ku nearamiyek di hundir Helebê de jî heye ne ku tune ye bi taybet jî li zanîngeha ku beriya demekê jî bi rastî yanê tiştên ku feriz kirine ku cilên girtî yanê ne tenê ku jin yanê porê xwe veşêrin yanê cilên ku yê şerîetê yanê bi rastî ferz kirin taybet jî li xwendekarên jin yên zanîngehê yanê bi rastî yanê hişmendiyekî ku ne cudatir yê DAIŞ'ê ye. Her wiha jî yanê him jî te jî behsê kirî ku di hundir erebeyan de jin û zilam li kêlekî hev çênabin yanê rûnin yan jî di erebeyekê de rûnin. Him li kêlekî dîtirê jî yanê du du kes hevalên hev bin yanê keç û xûrtek hevalên hev yê zanîngehê bin yan jî yê dibistanê bin ku çênabe bi hevdu re yanê bimeşin li şareê yanê bi rastî yanê hişmendiyekî pir hişk e yê 5000 sal jî yanê îro roj em dibînin di hundir Sûriyê de ev yek têye dubarakirin yanê li tevahî Sûriyê bi taybet jî li herêmên dagirkirî em dikarin bêjin weke Efrînê ku îro roj çawa ku ev heşt sal in hatiye dagirkirin, bi taybet kiryar, binpêkirin, ravandin, kuştin her wekî tecawiz kirin jî bi taybet li ser jinê têye kirin bê ku bêjin kesên ku bi tiştên bi vî rengî dikin werin cezakirin. Herî dawî jî ew jina ciwan bi navê Şêrîn Osê ku çawa hate kuştin bê ku sedem hebe, bê ku kesê ku destê xwe dixwîne wê de jî hebe were cezakirin. Yanî îro roj di hundir Sûriyê de li herêmên dagirkirî îro ti mafê jinê tune ye. Yanî bi rastî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefê ev her du taxên ku bûye mînak ji bajarê Helebê yanî îro roj jin bi mafê xwe jiyan dike, xwe bi rêxistin dike, diçe ser kar û xebatê xwe yanî milekî dîtirê yanî bi rastî bi taybet li bajarê Helebê tiştên bi vî rengî yanî em nabînin yanî mafê jinê hatiye tehmîşkirin, rola jinê di hundir em bêjin kar û xebat tune ye bi taybet jî niha em dibînin ku jinên ku di hundir cihê ku hikûmet lê heye bi rastî li wê derê jî rola jinê hatiye tehmîşkirin yanî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ku çawa jin bûye mînak rola xwe dilîze bi taybet jî jinên ji pêkhateyên ereb yanî em dibînin îro di hundir komînekê de yanî hevserok heye jin û mêr îro roj hevserok heger mêr be yan jî Yanî mêr û jin, yanî heger ereb be yan jî kurd be bi hevdu re yanî kar û xebatekê didin meşandin. Yanî ev yek jî bi rastî bi taybet yanî mînakek e ji bo ev tiştên ku li Sûriyê çêdibe. Yanî îro roj nimûneya yanî rêveberiya xweser ji bo gelê Sûriyê yanî bûye mînak. Îro roj kiryarên binpêkirin ku bi taybet li Sûriyê çêdibin, ji xwe heval Elîf jî behsê kirê ku çawa îro bi rastî xwepêşandanên gelên peravê yê Tartûs, Ladîqiyê yanî yê peravê îro roj çawa me dît ku çawa derketin xwepêşandanê bi rastî yanî me dît ku çawa çekdarên hikûmeta veguhêz êrîşî gel kirin, pêlî ser gel kirin bi tangên xwe yanî ev yek hişmendiya wan dide nîşandan ku li milekî Rêveberiya Xweser yanî Herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ti carî qebûl nekiriye, li milekî dîtirê yanî êrîşî taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê dike, gelê li vê derê jî qebûl nake, li milê dîtirê jî dîsa îro roj êrîşî gelên beravê dike, qetil'aman jî yanî çêdike yanî îro roj bi rastî yanî her kes jî behsê vê yekê dike yanî nearamiyek li hundir Sûriyê îro roj têye jiyankirin yanî hemî pêkhate nikarin bi aramî îro roj Di hundir Sûriyê de bijîn, bi taybet bi hatina sala nû 2026 îro roj yanî xelk bi hêvî ye, daxwaza xelkê Sûriyê bi tevahî ku bi aramî jiyan bikin, bi hatina vê hikûmeta nû lê îro roj komkujî, qetil'am di derheqên pêkhateyên di Sûriyê de jiyan dikin îro roj hîne berdewam dike, hîne jî zêdetir dibe. Ev yek jî bi rastî li pêşî çavê hemî dînyayê, pêşî çavê her kesî têye kirin lê bêdengiyek heye. Yanî îro roj hikûmeta veguhêz dibîne, yanî biryaran ev çekdar, ev kesên ku girêdayî wê biryaran ji hikûmetê digirin. Qetil'amê ku îro bi taybet li beravê çêbûye, bi rastî tiştekî ne normal e ku îro roj êrîşî gelê xwe dike. Yanî gel derket xwepêşandanek, yanî bi aramî aşîtî yanî derket tenê mafê jiyaneke bi aramî, jiyanekî bi ewle xwest. Îro roj êrîşî gelê xwe dike yanî gelê xwe dikuje, gelê xwe dixe yanî bi taybet jî jin û zarok jî yanî me dît jin jî di nav de di nav xwepêşandanê de hebûn. Bi rastî yanî ev yek jî nayê qebûlkirin. Îro roj aramiya di hundir Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de ku bi taybet hêzên ewlekariya hundirîn bi şev û roj parastina van her du taxan dike. Îro roj aramiya ku di hundir taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê heye di hundir bajarê Helebê de tune ye. Yanî îro roj dizî, talankirin, ravandin di hundir bajarê Helebê de çêdibe. Lê li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê gel bi aramî jiyan dike. Yanî dizî, talankirin, kuştin heya niha di hundir van her du taxan de ev salek e bi hatina hikûmeta nû yanî tiştên bi vî rengî çê nebûye. Yanî pir kes ji taxên Helebê tên hundir taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê yanî dijîn. Ji ber ku niha di hundir taxên Helebê de yanî gelek binpêkirin û kiryar Yanî di derheqê gel de têne kirin. Ev yek jî bi rastî hikûmetê em berpirsyarê vê yekê dibînin. Lê dîsa jî yanî îro roj bi rastî yanî mixabin gel bi rewşekî pir xirab re di hundir Sûriyê de derbas dibe, jiyan dike. Taybet jî bi hatina yanî sala nû ya 2026. Bêguman her em hewl didin behsa wê yekê jî bikin û tişta ku tê kirin belkî ne tiştekî nû ye ji ber ku tevî ku rejîmek çûye û hikûmetek hatiye jî eynî mêjî ye, eynî hişmendî îro didin birêvebirin. Birêz Muşire dixwazim wê ji te bipirsim îro ro çima li wê derê xwestin her tim navê jinan bidin jibîrkirin? Yanî xwestin peyamek bi çi awayî bidin jinan? Belê. Belkî me hunî ziman jî we got rejîmek çû yek din hat. Belkî mirov kanê ku bibe serokek çû yekî din hat tenê. Em nikarin Tenê rû hatin guhertin. Ew şexsiyat hatin guhertin. Belkî ji destpêka şoreşê de ew îsbata wê destpêka şoreşê de her me bang dikir. Mesîretin silmî bîn, meşin silmî bîn. Me bang dikir em dixwazin ku ev rejîm hilweşê. Û dema keseyatina şaş dibîne bi heqê serokê komalê me digot ew hedef û armanca me ne ku ew keseyet were gihartin. Hedef û armanca me ev rejîma ku heye. Lê tiştê ku xiyan dibe ku ew hat gihartin lê ew rejîm bi xwe hîn berdewam e. Belkî pir tînin ziman niha em dibîsin pir dibêjin rejîma Be'es hîn berdewam e. Ew keseyet hîn hene. Sazîbûn Sazîbîna we hîn berdewam e. Di milekî din de ev sazîbîna ku bi awayekî ku niha hatiye avakirin hîn hişktir e ji ber ku îslamekî siyasî ku bi xwe re ava dikin. Ev îslama siyasî çi dike? Peyamekî çawa dide jinê bi taybet ew îrada jinê dişkîne. Bi taybet ku di hundir Sûriyê de yan jî heremên em bêjin di Bakur Rojhilatî Sûriyê de jinê pêşengtî kir. Pêşengtî kir di nav şoreşa Rojavayî Kurdistanê de, Bakur Rojhilatî Sûriyê de êdî rû dida di hundir Sûriyê giştî de. Belkim em dibînin jî ev kar û xebat û şebeketên nesewî ku berdewam in e, ev rû didê ew dixwaze ku îrada jinê bipelçiqîne. Esil de wê ku dixwaze ku jinê û mêr jî ji hev de bi başqe bike jî, ji hev cida jî bike, ev bi xwe tiştekî nîşan dide. Yanê bi xwe sîstemekî gerdûnî ye. Gardûn bi giştî ser di aliyê ye. Hiro em dibînin ev rejîmên ku heyî çawa ku 5000 sal in e teedî li ser cinsekî bi giştî kirin, li ser jinê kirin. Em dibînin niha jî hîn zêdetir, hîn hişktir nêzîk dibin. Îslamekî siyasî dixwazin ku ava bikin. Li kêlek zihniyeta ku ya Be'sî sîstema kevnar ku her berdewama heya vê kêliyê û dixwazin îslamekî siyasî ava bikin, di nav wê de jî jinê bêîrade bikin. Ji ber we hûnî ziman jî ev sîstema ku hin belav bûye hiro em dibînin kesên ku di nav vê artêşa ku nav li xwe kirine artêşekî Sûrî lê ti carî ew em dibînin ti ewlehî di hundir Sûriyê de nehatiye avakirin. Heya niha aramî di hundir Sûriyê de nehatiye avakirin. Ji xên jî kuştinê, xetifkirinê yan jî her destwerdanê ji vê zêdetir yan jî bi heqê jinê her ev qanûn derxistine û bêîradekirina jinê dixwazin ku bi vê gînin ji vê cudatir tiştek nekirine. Ev bi giştî jî em dizanin ev çeteyên çekdar ne hir hatine xwe bi navên feyleqa yan jî bi navên lîwa a xwe bi cih kirine hir û sîstemên xwe jî dixwazin ku pêk bînin. Ev bi giştî jî ti carî nakeve xizmeta pêşeroja Sûrî bi giştî jî. Ji bo jinê dibe, ji bo civaka Sûriyê dibe. Ev tiştê ku dikin, ev destdirêjiya ku dikin, ev bi giştî bi xwe zihniyetekî kevnar e dixwazin ku 1400 sal. Got me me pişta vegerinin. Belkim ez dixwazim vê dîsa bêjim, belkim di hevdîtinekê de dîsa min got ji ber ku ez pir bendor bîm wêneyekî daxistibîn keçikekî hêza parastinê ya YPJ'ê wisa çek û rextê xwe dest xwe kiriye sekiniye û li kêlekî wê jî di navbera wan de dibê belkim çend gav ne û ya din jî wisa bi cilên şer'î sekiniye dibê belkim navbera wan çend gav ne lê dibê 1400 sal di navbera wan de ferqe ye. Ê çawa em ê di sedsala 21 de Rêber Apo digot Sedsala 21 sedsala jinê ye, sedsala azadiya jinê ye, sedsala azadiya gela ye. Ê çawa ez ê di sedsala 21 de ez ê niha çawa ez ê 1400 sal ez ê çûn de vegerim. Bilemî di dema îslamiyetê de bilemî di wê demê de jin di mecalisê bi zilama re rûdinişt, bi Hezretî Pêxember re jî rûdinişt û di cihê biryara de biryar jî didan. Yanî ew qasa çi dibêjin teterruf çêkirin, ew qasa her tişt ji heqîqet û rastiyê wê bi dûr xistin. Dema ku dîn bû dîna dewletê ji rastiya wê derket. Hiro dema ku kesayetên ku hatin dixwazin ku vê welatî ku bi rê ve bibin, nikanin ku bikevin xizmetî vê gelî, ew îrada vê gelî dipelçiqînin. Ev giştî em dibînin dikeve xizmeta hêzên hegemonîk, dikeve xizmetên kesên ku destwerdan û dagir kirine her bajarên Sûriyê. Ji ber wê jî ev tiştê ku tê qewimandin ji bo jin dibe, ji bo civakê dibe, ji bo vê êrişên li ser taxan dibin. Ji ber êrişa li ser Şêx Meqsûd ne tenê li ser Şêx Meqsûd êriş çêdibin. Belkim ji ber ku li wir miletekî birêxistinkirî heye, her ku dibe bersîv, her ku deng dide li her derê. Lê em dibînin li her derê komkujî hene. Her derê em dibînin destdirêjî li ser vê miletiyê heye. Ê di vi derê de, di vê bajarê giştî de ev tiştê ku bi xwe re tînê guhartina demografîk e, ev koçberiya ku carekî din ew milet ev cara çendê ev miletê Sûriyeyê ku koçber dibe, ev 14 sal in, 15 sal in her ku ber vî xwe dane koçberiyê. Êdî welatê dinyayê jî me qebûl nake. Ew qisa Belkim gotinin nebaş jî ji bo miletê Sûrî jî. Mirov pê dêşê jî yanê. Belkim em dibînin di barlamanê xwe de êdî derdikevin. Ew qasa gotinin nebaş jî miletekî wisa ew qasa pelengaz kirine, ew qasa rastî komkujî hatine, ew qasa jiyanekî pir xirab ku jiyan kirine di hundir welatê xwe de biya welata her kesî guhartinekî demografîk bi xwe re tînin siyasetekî wisa jî Dixwazin ku pêk bînin, dixwazin her kes proja xwe pêk bînin, dixwazin li hember rêveberiya xweser û ev yekîtiya gela ku heyî dixwazin ku her ku helwesta xwe nîşan bidin yan jî ku van ku tune bikin va proja ku heyî li ser erdê, li ser vê esasê her ku ev êriş jî ku hene. Em dibînin jî belkim di hundir dibistana de jî hiro em tekoşînekê dikin ev 15 sal in ew qisa şehîd, ew qisa berxwedanî, ew qisa miletên ereb û yan em bêjin ermen yan jî em bêjin pêkhatin din jî ku hene yan jî olin din ku hene ku li ser vê axê dijîn bi hev re ber xwe de ne şehîd ketine ji hemû pêkhatan ji hemû olan jî bi hev re şehîd jî ketine ji bo rûmeta xwe ji bo nirxa xwe ji bo Sûriyekî yek erd yek milet bi giştî ku bi hev re ku jiyan bikin lê vê ku tefrîqa têkeve lê em dibînin hir û di hundir dibistana de Belkî hûnî ziman jî di hundir dibistana de êdî bi axaftinên zimanên din qedexe dikin. Bi taybet jî çawa ku di sîstema kevnar de di di fermiyetê de zimana kurdî qedexe dikin. Îro ew qisa şehîdên me çêbîne. Hiro hêzekî YPK û YPJ hebî. Ew qisa şehîd ji bo rûmeta xwe, ji bo ji bo kurdewariya xwe, ji bo ku em mafa xwe bistînin êdî dinya me nas dike. Hiro niha em dibînin di vê serdemê de di cihên fermî de nêlin ku bi zimana kurdî bilem biaxivin. Ev bi giştî sûc in e, ev bi giştî kêmasiyê ne. Ew guhartina demografîk ku dixwazin ku li ser vê erdê pêk bînin yan jî mîna sîstema kevnar ya Be'es di şêst û sisiyan de çawa ku Hîzam el Erebî ku pêk winîna li ser vê axê dixwazin carkî din tiştin bi vê awayî bikin. Lê em dibin ev tişt ê çênebê ji ber ku ev milet êdî bi rêxistinkirî ye. Êdî xwedî îrade ye. Ev milet dibe bersîfekî li hember hemû êrişên ku heyî. Ji ber şerê tê kirin zêdetirî şerekî çekdarî, zêdetirî şerekî ku em bêjin em ji bo destwerdanê, şerekî çandiyê jî esil de. Dixwazin ku çandên heyî ku bihelînin, dixwazin ku ev rêveberiya ku heyî, yekîtiya heyî dixwazin ku tune bikin. Ev bi xwe re heger ku wisa bikin se Bi xwe re ê çi pêşxînin, belkim dema îlana distûrî ev distûra ji bo Sûriyê ku bi derket, di wê demê de belkî me got Herb-el Ehliyeyê bi xwe re pêşxîne. Ji ber ku tenê yek alî, yek teref. qebîl dike di hundir Sûriyê bi giştî de ew qe rengê Sûriye ne. Ji ber wê jî çareseriya wê dibe ku ev distûra ku heyî hemû etrafên ku heyî di hundir Sûriyê de bi giştî li ser masê rûnin, nîqaşa xwe bikin, her kes helwesta xwe nîşan bide, destûrkî bi her kesî îtîraf dike li ser vê esasê ku were avakirin û bi taybet jî di nav vê de heq û hiqûqê jinê jî ku werin parastin ji ber ku sîstema me sîstema hevseroketiyê ye û em îsrar in ji ku ev sîstema me her berdewam bê sîstemekî gerdûnî ye li ser bê sekinandin li ser were sekinandin. Bêguman. Birêz Elîf îro pêwîstî bi çi heyî binêrîna we? Yanî peymanên ku hatine îmzekirin çi dehê Adarê bi çi yekê Nîsanê bi. Hikûmet îro ne pabend e ji pêkanîna bendên wê biryara han. Îro pêwîstî bi çi heye ji bo ku mafê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û tevahî Sûriyê bêye parastin û rê li pêşiya hemû van kirinên dermirovî bê kirin? Tedî ez dixwazim berî ez wê pirsê cavê bidim ez tişkî bêm. Rastî heval Çeklîn bêli kir milî bajêr da û milî me da. Ferqê mabênê milî bajêr û milî me da. Rastî li milî bajêr da kuştin çêdibê, talankirin çêdibê, pir tiştin tên çêkirin. Ema di milî me da, di milî Eşrefî û Şêx Meqsûd û Benî Zêd da tedî ew qasa sal ev mileta Miletkî bi rêxistinkirî ye, bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi hemî pêkayetê hene tê de rêxistinkirî ne. Fejber vê jî zû zû tiştê wisa kuştinê jina ya ya talankirinê mala ev tê de netê dîndin. Rastî niha pêwîst e ev merhela niha em tê de hemî wek heval Muşîre gotî hemî etrafê di hundir Sûriyê de hene bi hev re rûnin wek Sûrî Sûrî hîwarkê Sûrî Sûrî bi hev re rûnin û û û demê pêş re aşitiya Sûriyê bidin meş çêkirin. Rastî ev peymanê hatine îmzekirin a dihê Azarê û a yekê Nîsanê ev di milê me de di milê Şêx Mesûd û wek Meclisa Giştî ev îtîfaqî hatî çêkirin em multezê min em bidin meşandin û em dimeşînin. Lê ema hikûmeta demkî a Şamê rastî ev xwe berpirsyar li ber nabînê. Ev ji ber ku çima xwe berpirsyar li ber nabînê? Ev em dinirin li ser erdil waqî heye. Ev êrişkirinê va komê çeta, ev hîsarkirinê taxa Eşrefî û Şêx Meqsûd, ev komê çeta ê piştgiriyê dewletî Tirkê didê vana, hemî tiştên nêhêlin derbas bibin, hemî tiştên tê çêkirin rastî yanê ew xwe berpirsyar nabînin, nikanin vê berpirsyarê rabikin. Gi rastî wisa ev peymana hatî îmzekirin gi netê pêkanîn wela Sûriyê tevayê ber xerabûnê jî here û tê de toxa me rêxistin kiriye em ê heta deqa dawiyê xwe biparêzin, rêxistina xwe jî biparêzin û tê de em ê di hundir rêxistina xwe de mafa jin wek sîstema hevseroketiyê pêwîst e ev tiştna werin îmzekirin û pêwîst e pê were kirin. Ge netê kirin, wela ew qasa şehîdê me hene, ew qasa fedekarî hevalê jin hene, di hemî mila de hene. Çawa niha em ê ji tiştê xwe vegerin, rastî em êdî venagerin ew qasa sal ê demê berê. Em ê cilcaba li xwe bikin, ya em ê li kêlekê zilama rûnenin, ya em ê rêvebertî nekin, na, bi eksî wê gerek ev peymanê hene, ev îtîfaqê hene, Tê de mafê jin jî tê de misoker bê, gi kanibê ev dewleta bi aşitî, bi demokratî bi rê ve herê. Bêguman yanî pêwîst e ku bendên wan peymanan tev bêne pêkanîn ji bo ku mafê tevahî pêkhateyên di hundirê Sûriyê de û taybet jinan bê misogerkirin. Min dikarîbû ev ji gotina te fêm bikire. Te gelekî spas dikin birêz Elîf Hesen endama Meclisa Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hûn li gel me bûn mala we ava. Serçavin. Gelekî spas Ceklîn spas ji bo te jî tu li gel me amade bû û te dema xwe jî ji bo me veqetand. Gelek spas ji bo we jî. Gelekî spas birêz Muşîra Hevseroka Meclisa Gelan a Kantona Efrîn Şehba hûn jî bi xêr hatin û we gelekî spas jî dikin. Sağ ol spas dikim. Gelekî spas. Mala we jî ava bînerên hêja heta vê kêliyê hûn li gel me bûn. Hefteya tê careke din em ê bi hev re bin. Li ber bi xatirê we.